Di tevayî de yanî rewşa Kurdistanê di demê taliyê de rewşek bi rastî metirsiyê wê gelek bûn û em ditirsandin di hundirê hîsabatan gelekî mezin. Yanî ew êrîşê dihatin kirin, ew gef û tehdîdê ku dihatin kirin ji qîbel dewleta Tirk tehdîd e. Ev rewşa nuhê li Kurdistana Rojhilat û ew rejîmê îstibdad û diktatoriyetê gi îro miletê me bi deha, bi seda, bi hezara girtî ne, xastan di Kurdistanê de û di Îranê de bi tevayî û bi deha jî wek dibê qirka wan xistin ber nav û şeniqandin û edam kirin. Di Bakurê Kurdistanê de rewşek heye gelek dext û zehmetî yanî tevgera me, miletê me dibîne bi dehê hezara di heps û zindanê dewletê de ne. Lê em dibêjin taybetmendî ku Rojavayê Kurdistan de heye ew taybetmendiya wê yanî Erdogan xistî serê xwe no ev tiştê ku li vê de hatine avakirin û ev makasib û destkeftiyek hene bixwaze têk bibe bi çi rengî ji renga be di xîlalê êrîşê xwe de, di xîlalê dagirkiriyê de, di xîlalê tehrîdê de, di xîlalê dronê xwe de û heta gef û tehdîdê wê gihaşt hedê ku no artêşa xwe êrîşek bejayî bike. Lê em tev dizanin yanî di hundirê Sûrî de rewşa heyî gelekî cuda ye bi nisbet perçe Kurdistanî dî yanî di hundirê Sûrî de bi tevayî û di bakur rojhilatê Sûrî de di rojavayê Kurdistan de ne ne yanî ev sêraa heye ev nakokiyê hene ev ev dijîtiya çêdibe dijberiya çêdibe Ne di navêna hêzên mehellî tenê de ne, yanî hêzên navnetewî hene, hêzê herêmî hene, di Sûriya de Îran heye, Amerîkan hene, Rûs hene, Rêveberiya Xweser heye, Qesedê heye, çete hene, ew çeteyê ke Erdogan ew hemêz kirine serê hewqa sal û di xîlalê wan re wek dibê xwest vî welatî bi tevayî xerab bike, lê hedefê esasî li pêşiya Erdogan Tunebûna miletê Kurd e leno eşkere bi gelek zelalî dibêjin yanî ew rumûzê wî, qiyadatî wî eşkere bi zelalî dibêjin kiyanekî Kurdî li ser sînorê xwe em qebûl nakin. Wextê Erdogan vê dibêje wê cûdê xwe giştî bike, çi destê wî di heyî wê bike wê bixwaze vê meselê tune bike û em zanin beriya niha jî êrîş çêbûn Çîroka Ezazê û Babê û nizanim çi di merhela ewil de û merhela duda di Efrînê 2018 de û merhela siya Serêkanî û Girê Spî 2019 de yanî Erdogan dixwaze îrada miletê Kurd bişkîne. Erdogan dixwaze vî miletî tune bike. Yanî çiqo em dibêjin Rêveberiya Xweser, Rêveberî Giştî ye, mukewînat û pêkhat tev di tê de ne, Kurd û Ereb û Siryan û Û îla axirî wek divê hemû pêkhatê dundurê vî welatî de la wadih e û gelekî zelal û tê naskirin, Erdogan dibêje ev kurd in. Yanî ev tiştê mayî bi nisbet wî dîkor e. Ew dibêjin em ev kurd in û ev kurd divê ev îrade bişkê. Yanî her kurdek li her deverekê di kîjan qada Kurdistanî de rabe ser piya û bêje ez miletek im û ez xwedî maf im, Erdogan qebûl nake. Ev li alîkî û wek min got yanî êrîşê wî nesekinîne heta di başûrê Kurdistanê de. Yanî di merhela ewil de li vê derê jî mesela drona û ji bilî ew qonaxêk têr derbas bûn mesela dagirkiriyê lê di riya drona re yanî gelek kewadirê Qesedê û gelek kesê sivîl û ew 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 binya tehtî di vir de karebe û gaz û yanî xwest vî miletê birçî bike. Di halat bi vî rengê han di başûrê Kurdistanê jî texsîr nekiriye. Yanî menatiq dîfa'l meşrû'ê, parastina rewa, di başûrê Kurdistanê de li ser sînorê Tirkiyê em zanivayî dema gelekî dirêj çêbû bi rastî belkî dîroka wê ez wilo bi temamî nizanibim lê dema gelek dirêj û gelek merahil jî ev serê 30 40 salî ne teyarê wî sekinîn û ne artêşa wî sekinîyê û dixwazê yanî bi rengekî ji renga no vê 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 gerîla tune bike. Milet tune bike di wir de la no ew fêm dike yanî di halak bi vî rengê hanê wextê hêzê eskerî, hêzê lejkerî tune bibe, hêzê sivîl rast e kare xebat û têkoşînê bike lê mesela eskerî quwet e, def e, alîkarî ye ev tiştekî gelekî muhim e. Erdogan dixwaze wê jî tune bike lê ême baweriya me heye. Yanî heta Erdogan bi wê jî îktîfa nekir. Hicûmî menatiqê Şingalê dike, hicûmî hundirê Başûrê Kurdistanê dike û ev êrîş bi tevayî ne min got yanî çîrok ne çîroka Rojavayê Kurdistan e. Rast e Rojavayê Kurdistan ehemiyeta ku wê girîngî ku wê gelekî mezin heye bi nisbet Kurdistanê bi tevayî û heta bi nisbet Erdogan jî. Ev ehemiyeta hanê wan ew dibêje wextê ez ev mekasib û destkeftiyê di Rojavayê Kurdistan de ez bişkînim wê Başûr jî tehdê bivîne û Bakur jî wê zehmetiyê bivîne û Rojhilat jî wê giranîk mezin li ser çê bibe. Ji ber vê yekê li cem wî medxelek e, rêk e yanî li vir bişkîne miletê me bê menewiyat bike, bê îrade bike. Di Bakur de wê hinekî teqlîs bibe, zeîf bibe. Di halatê bi vî rengî hanê Erdogan liv û tevgera xwe dikin û divê Kurd ranebin ser piya. Mucerred Kurd rabe ser piya Erdogan qebûl nake. Yanî ev hale bi rastî gelekî muhim e. Lê ême di baweriya me de îrada miletê me xurt e û miletê me xwedî bawerî ye û ev îrada hanê dihêle miletê me bêtir tedhiyat û qurbanî û zehmetî û çiqas dibîne jî lê milet Vîna wî dimîne di cihê xwe de û ro bi ro bêtir xurt dibe û îmkaniya wek dibe karibe xwe li ser nigê xwe bigire û beramberê van êrîşa ro bi ro tazîz dibe û pêş dibe. Ti cara em teweqe nekin nîzamekî wek ê Tirkî bi vê qirêjtiyê dijîtiya miletê Kurd di her deverek Kurdistanî dike, em ti cara teweqe nekin ku ino Erdogan meselê mirovî û însanî wê bên bîra wî. Tu carî em teweqe nekin, em îxtîzal nekin di şexsê Erdogan de jî belkî ê bêtir gûr e, bêtir bi qirêj e, bêtir dijîtiyê dike lê dewleta Tirk dîrokî daîmen dijîtiya miletê Kurd kiriye û em teweqea qenciyê û însaniyetê û mirovayetiyê em tu carî jê nekin. Ew dîfaek dibe, ew berevaniya ku dibe di hundirê Çiyê di tehdîden di Başûrê Kurdistanê de li ser destê gerîla ew berevanî ki bi lehengî ye, eger ne ew xort bana, ne ew îrade ba, ne ew tevger ba, di bariya min de her yek bi rehetî nikare xwe li ber wê pêlê bigire. Ji ber vê yekê em dibêjin çi li vir be, çi li wir be, çi li devera Kurdistanî dibe, talema Kurd, çi talema keç û xortê me, keç û xortê Kurd, Xwedî îrade ne, xwedî bawerî ne ku beramberî vê pêlê bisekinin, beramberî van êrîşê qirêz bisekinin, ekîd wê karibin xwe li ser nigê xwe bikin û wê karibin destkeftîne mezin jî bînin. Qadiya Kurdî, miletê Kurd ana cara yekem di vê merhela, di vê qonaxa han de, yanî serê salekê û di daw vir de û di van çend mehê tariyê de tedwîl bû, bû qadiyak navnetewî. Di Umem Mutehîde, di Meclis-il Emn de, di Îtîhad Ewropî de, di muesesatê Amerîkî û saziyê wan û Meclis Şiyûx û Berleman, Reîsê Frensî tesrîhata dide. Ev bû qediyek navnetewî. Cara yekê di dîroka Kurda de qediya wan ser mistewa dinyayê û cîhanê tevdî tê nîqaşkirin û evaya bi tedhiyata hatiye, bi qurbaniya hatiye, bi hezara şuheda li vir, bi hezara şuheda li bakur, Bi hezaran li Başûr îro bi seda di di Rojhilatî Kurdistanê de beramberî nîzamekî bi qirêjî, xerabî, kevnipirê sekinîne û sînga wan vekirî û keç û xort û dibêjin em vî vê vê îstibdadê nema dixwazin, vê diktatoriyetê nema dixwazin, em rejîmekî naxwazin me vegerînin berî 1400 sal. Yanî wadih e, gelekî zelal e eno ev mesela hanê yanî ev muwacehatê hanî dibin. Bi tekîd wê bigê encamekî baş û wê tiştekî wek divê kar bi dest xwe xe. Ez dibêm Kurd lazim tev di bifikirin sûdê ne ji wê berxwedanê tenê. Ew berxwedan dereca yekem lê li her devera Kurdistanî em karibin sûdê bigirin. Yanî meselê Kurdistanî bi hevdû girêdan e. Rast e Kurdistan çar perçe ye, Rojhilat e, Başûr e, Bakur e, Rojava ye. Lê ev her çar perçê hanê Li kî derê destkeftî ke em karibin wek dibê pêk bînin dikeve xizmeta perçê de. Ji bo vê yekê jî em wek Rêveberiya Xweser bi tekîd em sûdê baş jê dibînin. Lano beramberî Tirka, beramberî conta Tirkî wextê xebatek bi vî rengî bi lehengî, têkoşînek bi lehengî dibe tişkî tebîî ye wê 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 Tirkiye wek rejîm jî yanî hem wê pê mijûl bibe û hem wê zeîf bibe û eleqel ew dexta henê wê li ser me zeîf bibe. A cê mixabiniyê gerek em ti hêviya li ser wan daneynin lano ev dagirkirê Kurdistanê ne em ê hêviya li ser kê deynin? Em ê li ser Îranê deynin yek ji dagirkirê Kurdistanê. Em ê ser rejîmê Sûrî deynin ew jî wek dibê Hîn ji wilo xerabtir. Em ê li ser Iraqê tevek Iraq wed'ek wê taybet heye lakin şaxa şaxek di hundirê Iraqê de heye ew jî dijîtiya miletê Kurd dike. Heta di hundirê Başûrê Kurdistanê de îro dijîtiyê dike. Em ê li ser Tirka deynin dagirkirê Kurdistanê ne û ê herî nicis û bi şeris. Di ticahê miletê Kurd li her devera Kurdistanî dixwaze wê îradê bişkîne ev e. Dewletê herêmî ew hêvî li ser wan nayên danîn. Bi serahet em bêjin li eno dagirkirê Kurdistanê tu carî me re hêviya qenciyê jê nake. Lê hêzên navnetewî wextê derbas bûne herêmê li vê mintiqê ne û bi şeklê xas di hundirê Sûriye û Iraqê de ew jî li gor berjewendiyê xwe mesalihê xwe liv û tevgera xwe dikin. Dibê em jî wek Kurd bifikirin mesalihê me li ku ne? Di hundirê siyasetek rast û dirust de wextê em bibînin. Yanî gelek caran gotinek bi erebî heye dibê nahnu ala mesafe wahide. Ê me ez dibêjim mesafet ne yek e. Di orta me û hêzê herêmî de jî û hêzê navnetewî de. Bera mesafe di nav me û wan de li gor mewqif û helwesta wan ji qediya miletê me. Yek çiqa nêzîkî qediya me yê, yek çiqa dilêşê miletê me yê, yek çiqa wek dibê eleqel etfa wî tijahê vê qediyê de nêzîktir e, em bi qasî wê nêzîk wî bin. Ev aliyek. Aliyê du da em wek kurd îro çi dikin? Ka em çi dikin? Her yek ji me berî cîkî ye, her yek siyaseta xwe bi rengekî dihûne. Yanî divê divê şeklek ji eşkalê îtîfaq û tewafiqê di nav me jî de hebe wek kurd. Him di hundirê her perçakî de wan nakokiya em tecawuz bikin û him di nav her çar perçeyê Kurdistanê de. Rast e weda ne wek em difikirin, ne wilo bi rehet. Hêzê herêmî te behs kir, xwedî bandor in, mesalihê van wek dibê perçeyê Kurdistanê ji bo wan re heye li vir li dera hanê. Lê em karin bi rengekî ji renga tensîqekê bikin, em karin rêkeftinekê bikin, em karin nêzîkî hev bibin. Yanî ortê em siyasetek dirust birisimînin û wek Kurd em destê xwe bidin destê hev, bawer bike li cem dosta jî wê dewra me gelekî xurt bibe rola me û dijmin jî wê hîsabatê mezin deyne. Heger em bi vî rengê anê bifikirin ekîd em ê gav nimezin li pêş bavêjin û em ê karibin wek dibê riya rast û dirust di tîcahê çareseriya pirsgirêka Kurd ne hema di yek perçeyê Kurdistanê de, di hemû perçeyê Kurdistanê de bi tevahî em ê karibin gavine gelekî muhim di wî tîcahê de ba. Ciwan keç û ciwanê me berê yanî ê gi di hundirê xebatê û têkoşînê de berê tiştek bi şûndo nedane. Lê ev ê gi berê xwe din çola û derin. Keç bin, ciwan bin, ê ê mutewesit bin, her kurdek manî berivaniyê di ber vî welatî de bike. Rast e, qediya miletekî bi tekîd wê qurbanî hebin, wê tedhiyat hebin, wê zehmetî hebin, wê kêmayî di jiyana rojane de hebe, wê nan kêm be, wê av kêm be, wê karebe kêm be. Yanî em ne di ne di Cumhuriya Eflatûn de ne. Em ne di bihiştekê di jiyan dikin. Heger bi rengê berê, ma rengê berê di ehdê rejîmê de kêmayî tune bûn. Ma tu herb û muwacehat hebûn, tune bûn. Lê car de kêmayî hebûn. Ema kêmayê ana ekîd bêtir in. Ew kêmayê han jî divê em bifikirin, miletê me di hîsarekê de yê, derdorê me dijîtiya me dike û em di hundirê şoreşekê de ne û ekîd em ê wê kêmayî hebin di jiyana me yê rojane de. Lê divê em girêdayî bin bi erdê xwe be. Em girêdayî bi welatê xwe be û divê em vê tevdî jî tehemul bikin. Ji xeyr bilî vê ya talima rêveberîk heye, divê ew rêveberî jî întîhab, întîbah bike. Lano cebha daxilî wê neyê tezîzkirin, wê xurt nebe li ser erdê, wextê tu îhtîmamê bi bi ew ew xwestekê mutetelebatê rojane ê jiyana xelkê neke. Divê ew mutetelebatê rojane ê jiyana xelkê rêveberiya xweser jî guh bidê heta em karibin cebha hundirîn Baş xurt bikin beramberî van êrîşê qirêj gi dijî miletê me û destkeftiyê wî gi bi hezarê bi xwîna hezarê şehada hatî.